Jimare heft. Ve fîl hedîsî yanî id hedîsê de hatî ya Pêxemberî aleyhî selat weselam Ed-dua muxul îbade bêje tendîke dua ye, mux yanî mejî ye, mejî îbadetî ye. Hedîs bi vê lefza henê zeîf e. Bes ya sehîh çi tişt e wekî vê, Ed-dua huwel îbade, dua hema îbadet e. Dua îbadet e. Wed-delîl qewluhu teala, Weqale rabbukum. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Weqale rabbukum yanî Xwedayê we dibêjit, Id'ûnî, duaş min bikin. Estecîb lekum, ez dê bersiva we dim. Dê li hewara we êm. Dê duayet we qebîl kim. Çimkî ez Xwedê Teala ez ê bi heq im. Kes nîne duayet we cewab bidit ji bilî min. Innellezîne yestekbirûne an îbadetî. Bêjit hindîke ew kesene yestekbirûne yanî xwe mezin dikin. An îbadetî, ser îbadetê min, yanî ser êkatiya min ku ez Xwedayê bi heq im, hejî peristinê me, Xwedê Teala dibêjit seyedxulûne cehenneme daxirîn, bêjit ez dê wan daxilî cehnemê kim, her wesa daxirîn, daxirîn yanî saxirîn, ev ê tenê biçîk, yanî bêqîmet, heqîrîn, seyedxulûne cehenneme daxirîn. Ez dê wan daxilî cehnemê kim daxirîn yanî saxirîn. Vêca divêt em dua bi tenê ji Xwedê Teala bikin, wekî Xwedê Teala dibêjit, Dua ji me bikin ez dê caba we dim. Bila em neçin dua ji qebra nekin, her wesa ji şêxa nekin, bêjin ev ê henê bo şîfayê baş e, ev ê henê bo hindê baş e yê biçîk nebin, ev qebrê henê nizayê kê ye, eva hemiya mirov divê terk bike. Çimkî Xwedê Teala dibêjit, Weqale Rabbukum ud'ûnî estecîb lekum, bêje dua ji min bikin ez dê caba we dim. Bêje bila em dua ji kesê dî nekin çinkî dua îbadet e û yê îbadetî bo xeyrî Xwedê Teala bi kar bînet eva henê gelek xeter e ser. We delîlul xewfî qewluhu Teala, delîl li ser tirsê gotina Xwedê Teala ne. Tirs ew jî îbadet e. Mirov bo Xwedê Teala dikit. Belê tirs jî dibite çend corek. Xwedê Teala dibêjit fela texafûhum yanî ji wana netirsin. We xafûnî ji min bitirsin în kuntum mu'minîn heger hîn rast Xwedan bawer in, Xwedan îman in. Û tirs me got bine çend corek. Tirsekê hey ya tebîî ye, sirûştî ye ku însan ji haşa ji heywanekê bitirsit, agirî bitirsit, ji hindê bitirsit biçit hîlakê. Eva henê çil û mehî ser ebdî nîne. Belê heger ev tirsa henê ku wacibekê, ferzekê ji te dîr biket û heramî bi destê te ve bînit, eva henê heram e ev tirsa henê. Bi ca Xwedê Teala dibêjit, Fela texafûhum, ji wana nebitirsin, we xafûnî ji min bitirsin, în kuntum mu'minîn, heger hîn rast Xwedan bawer in, Xwedan îman in. Bi ca tirs divêt mirov ji Xwedê Teala bitirsit, her wesa demê îbadetî bikit di tirsê de bes bo Xwedê Teala bit. Naçê bit tu ji senemekê bitirsî, ji qebrekê bitirsî, ji şêxekê bitirsî dibêjî eve dê tiştekê li min ket. Nexêr, tirs divêt bo Xwedê Teala bit. Ve delîlu recaî qewluhu teala û delîl li ser hîvîkirinê ku mirov bigehite Xwedê Teala, Xwedê Teala ecrî û padaştî bidite mirovî. Û eva henê jî îbadet e. Qewluhu teala, Femen kane yercu liqa'a rabbih. Femen kane yercu liqa'a rabbih felya'mel amelen salihan felya'mel amelen salihan ve la yuşrik bi'ibadeti rabbih ehada. Bêjit heçiyê hîvî hebit biçit. Çav pê keftina Rebbê xwe, ku biçit beramberî Xwedayê xwe, Xwedê Teala ecrî û padaştî biditê wî daxilî behiştê biket. Dê çi ket? Felye'mel amelen saliha. Dê emelî ket, belê emelekî çawa? Emelekî salih. Emelê salih çi tişt e? Yanî eve ye, bo Xwedê Teala tu bikî, herwesa û ev emelê henê muwafiqî şerîetê Îslamê be, ne tu rabî ji ber xwe bînî derê. Nexêr, vê bo Xwedê Teala bid emelê salih, herwesa el dîf çûna Pêxemberî bid eleyhî selatu weselam, bîd'e û tiştê xelet tê de nebin. Eve dibêjinê emelê salih. Felye'mel amelen saliha, ew di emelî ket emelekê salih, karekê çak. Wela yuşrîk bi'îbadetî Rabbihî eheda, her wesa çi şirîka çênaket, id çi da? Id îbadetê Rabbê xwe da, id Xwedayê xwe da ji êke dî, yanî kesê nakite şirîk id peristina Xwedê Teala da. Belkî di emelek salih ket, da demê biçite beramberî Xwedê Teala, Xwedê Teala ecrê wî, padaştê wî bidite, wî daxilî behiştê biket. Ve delîlu tewekkulî qewluhu Teala, delîl li ser tewekkulê, yanî tu xwe bihilî pêviya Xwedê Teala ve, tu îtîmada xwe deynî ser Xwedê Teala. Gotina Xwedê Teala ne, Xwedê Teala dibêje tu we alallahi fetewekkelû în kuntum mu'minîn. Bêje tu we alallahi yanî bal Xwedê Teala ve. Bal Xwedê Teala ve fetewekkelû yanî xwe bihêlene pêviya Xwedê Teala ve. În kuntum mu'minîn heger hîn rast Xwedan bawer in û Xwedan îman in. Ve qewluhu, her wesa her ji gotina Xwedê Teala, Ve men yetewekkel alallahi fehuwe hesbuhu. Ve men yanî heçî ye. Yetewekkel, xwe bêhlite pêviya Xwedê Teala ve, alallahi, yanî ve men yetewekkel alallahi, heçî ye xwe bêhlite pêviya Xwedê Teala ve, fehuwe hesbuhu. Fehuwe behsê Xwedê Teala ne, hesbuhu ku Xwedê Teala besî wî ye. Besî wî ye, dê harîkariya wî kit, dê wî xilas kit, dê piştevaniya wî girit, dê wî ser êxit, dê wî bilind kit. Vêca her kesekê xwe bihêlite pêviya Xwedê Teala ve, Ve men yetewekkel alallahî, heçiyê xwe bihêlite pêviya Xwedê Teala ve, fehuwe hesbuhu, Xwedê Teala besî wî ye. Hesbuhu, yanî Xwedê Teala besî wî ye. Ve delîlu'r-rexbetî we'r-rehbetî we'l-xuşû'î. Delîl ser rexbetê. Rexbe yanî ew e viyana te bo tiştekê ku tu bigehî tiştekê li ber te xweştivî be. Yanî viyan e. Bo nimûne rexbeta te, viyana te ew e tu biçî behiştê, tu rabî emelî bikî, îbadetî bikî ku tu biçî behiştê, eve dibêjinê rexbet. Herwesa werrehbe, rehbe yanî tirs e. Bo nimûne, tu ji agirê cehnemê tirsî. Tu rabî îbadetî bo Xwedê Teala bikî ku tu bitirsî ji vî agirê cehnemê ku Xwedê Teala te nebitê. Eve dibêjinê rehbe. Rexbe viyan e, rehbe tirs e. Wel xuşû'î, xuşû' yanî ew e însan xwe zelîl bikit herwesa xwe bişkînit bo Xwedê Teala. Vêca delîlê van her sêka, Ve delîlu rexbetî we rehbetî wel xuşû'î qewluhu teala, gotina Xwedê Teala ne. Innehum kanu yusari'une fil xeyratî, Innehum yanî behsê pêxemberan e. Defwan hebî, kanu yanî li defwan hebî, ew wesa bîn yanî. Yusari'une yanî lez dikirin. Fîl xeyratî, dikirina xêra de û îbadetî de, we yed'ûnena, yanî duaş me dikirin, yanî we yes'elûnena rexeba û we reheba, yanî viyan û herwesa bi tirs, xewfen we tem'a, we kanû lena xaşi'în, dibêjit ew bo me wesa bîn, xaşi'în yanî mutezellîlîn, yanî xweşikandin bo me, herwesa xwe zelîl dikirin bo me, demê îbadet dikirin. Vêca em jî çav li pêxembera bikin. Em lezê dikirina xêra de bikin û em dua ji Xwedê Teala bikin bi viyan, rexeba we rehba, yanî bi viyan û bi tirs û em bo Xwedê Teala xwe bişkînin. Li vêrê boçî Xwedê Teala dibêjit we yed'ûnena yanî duaş me dikirin. Êk dê bêjit. Pahînê dibêjin dua bi tenê ji Xwedê Teala dikirin. Boçî dibêjit weyed'ûnena? Yanî dua ji me dikirin. Ev naa hene ya te'zîma Xwedê Teala ne. Yanî ya mezinkirina Xwedê Teala ne. Bo nimûne bîla teşbîh gelek ca kesek dê şolekê ket, dê tiştek baş ket bo dewletê mirovek e. Dewlet bi navî dê axvet dibêjit me filan tiştê baş derê xist. Di esl de ewî bi tenê kirî bes bo çi dibêjit me? Eve jî yanî bo te'zîma wan e û mezinkirina wan e û vêca eve jî wek bîrînan bi bo we ev naa hene, Weyed'ûnena yanî ya te'zîma Xwedê Teala ne.